Ne olur. Bordûmana firokên Tirkiye ji bo sinûrên Herêma Kurdistanê taybet sinûrên Qaza Amîdiyê dê kartêkirinên xwe hebin li ser geşt û guzariya deverê. Yek ji wan deverên geşt û guzarî jî nahiya Çemankê ye. Wek hawlatiyên nahiya navbirî dibêjin, ji ber bordûmanê firokên Tirkiye ji bo sinûrên nahiya navbirî kartêkirineka yekcar li geşt û guzariya wê kirîne. Heqet menteqa me, me menteqeka siyahî ye. 70% mojora xelkê me kemerê po motor siyahetê ye. Û vê ku vê û vê û vê lêdana xwe tarîx Tirka bi rojane tên tên bombarana xwe ya xwe ya menteqê dikin. Hîç xelkek neşê bête vê siyahê. Û jora xelkê me roj bi rojê diberî xwe lewazî çidin. Û tuna sebebê jî xir ev ev bombarakirina tarîx Tirka. Deverê siyahî alem zî bi zî qes naketê. Wekî berîkê jî vê ku vê alem qes naketê ji ber Tewrêt Tirkî û nêzîkî çem we jî lê dana ol çemî jî alem nerî biçe nav milkê xwe da zî tê te ve biçî jî neyrê xwe texîr ketin bo nevana we zî bêne ve. Vê ku vê lê dana berdewam bîtin bor neke alemek qesto vêre biketin çi şikilo nevîrin bêne vora. Hemû ho jî jî bî nevîrî bête vora. Rêveberê Nahiya Çemakê jî derbarey kartêkirina bordûmanên firokên cengî yê Tirkiya bo deverê wiha dibêje. Cihê têne ew kirin bordûman kirin. Cihên dîr in û çûlkirî ne ev gunde. Heta vê govê hîç tesîrek wan nehatiye kirin ku em bijîn el tesîr el vî babeteyê kiribît û xewatina xelkî û hatinûçûn li nahiya Çemankê. Cihê têne berdûman kirin. Heta vê gavê hîç wa gundane bîne ku xelkek lê bîtin û an qurbanî hatibine danan. Nahiya Çemankê yek ji wan deverên geşt û guzariya li sinûrê qeza Amêdiyê û bi ava xwe ya kaniyên sirûştî ya berniyas e û çendîn kargehên avê jî li ber wan kaniyan li nahiya navbirî hatine danan. Lê wekû hevlatî dibêjin, êdî geşt û guzariya nahiya navbirî ji egera bordûmanên firokên Tirkiya wekû caran nabît. Nîhat Uremariyên Nartî, nahiya Çemankê.